گلو دبێ و ئاگرێ ترکیایە bi siyasетê bêvemirandin. Ev serê sê mehane Korayedarên Tirk di serî de Serokkomarê Tirkiyeyê Erdogan gefên êrişeke dagirkeraneyan û li Rojavayê Kurdistanê û hêzên wê yên parastinê dixwin. Herçendî Tirkiyeyê heta niha destûra êrişeke bejayî û asmaniya berfireh wernegirtibe. Lê werxuyaye ku Rusya û Amerîkayê esmanê Rojavayê Kurdistanê li ber dronên Tirkiyeyê vekirine. Li gor rawangeha Sûriyayî ya mafên mirovan tenê di nava 10 rojên borî yên tebaxê de dronên Tirkiyeyê neh êrîş li dij Rojavayê Kurdistanê pêk anîne ku di encamê de 12 kes şehîd bûne. Li gor heman jêderê Tirkiyeya dagîrker ji serê salê ve 51 êrişên esmanî yên bi dronan li dij xelk û şervanên Rojavayê Kurdistanê pêk anîne. Ev êrîş jî bûne ser sebebê şehîdkirina 48 kesan ku di nav wan de jin û zarok hebûn. Şîrovekarên siyasî dibêjin ku ev êrişên Tirkan bi rêzamendiya Rûsyayê, bêdengiya Amerîkayê û heta radeyekê hevkariya Îranê û hikûmeta Şamê pêk tên. û armanca wan ew e ku bi rêveberiya Xweser û hêzên Sûriyaya Demokratîk qels bikin û bêrêber û serkirde bihêlin her wiha vîna gelê Kurd bişikînin. Li hêladin diyar ku biryara zêdekirina van êrîşan di civîna Tehranê ya Sêqolî û civîna Soçiyê ya di navbera Erdogan û Putin de hatiye wergirtin. Da ku pêgeha hikûmeta Şamê li ser hesabê bi rêveberiya Xweser li Rojavayê Kurdistanê bêxurtkirin. Li gor lêkoler Hesên Cimmo hesede di qonaxeke hestiyar re derbas dibe û gerek zêde bixebite da ku rê nede hevkariya Enqere û Şamê ya li ser hesabê xwîna Kurdan. Cimmo di nivîsareke xwe ya ku duh çarşemê di malpera navenda Kurdî ya lêkolînan ne kele de hatibû weşandin. Dibêje ku rola Amerîkayê di vê mijarê de pir neyîniye. Çimkî Amerîkayê aliyê siyasî xebata bi rêveberiya Xweser û Hesedê bê alî û mirî hêlaye. Ji ber wê li gor nivîskar gerek hêzên Sûriyaya Demokratîk zû bi zû mijara hevkariya li gel hevpeymana navdewletî ya li dij Daişê baş binirxîne û li bêjingê bide da ku Rojavayê Kurdistanê ji hovîtiya Tirkan biparêze. Binêrîna de di nava vê gelemşeya hêzên navdewletî û berjewendiyên pir alî û nakok de bi rêveberiya Xweser û hêzên Sûriyaya Demokratîk çawa dikarin Rojavayê Kurdistanê bi rêya siyasetê biparêzin û ji agirê şerrê Tirkan dûr bixin.